Jacqueline dema we xweş be. Belê Jacqueline duh yekem bendên tifaqa Şêx Masûd Eşrefî li gel nûnerên desthilata Şamê pêk hatin. Ev bend bi rengekî serkeftî çû serî. Em dixwazin ji we nas bikin duh bi çi rengî ev bend li ser erdê pêk hat nêrîna xelkê li ser vê tifaqê bi çi rengî kerem bike. Belê Rûdîn dema te hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe ji xwe dê rêza çalakiyên di navbera lihevkirina di navbera saziyên Meclîsa Civaka Sivîl ya Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê û Desthilata Şamê lihevkirin pêk hat. Ji xwe di nav li ser rewşa Taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê peymanek hat îmzekirin. Ji 14 bendan pêk hat. Ji xwe jî duh weke ku te jî aniyê ser ziman yek ji wan bendan duh li ser erdê pratîkî pêk hat. Bawer im înternet qut dibe? Belê, belê, belê dengê te tê Jacqueline kerem bike. Dengê min tê? Dewam bike, dengê te tê. Belê, ji xwe duh li taxê Şêx Mexsûd Eşrefî yek ji van bendan yê 12 ji 14 bendên ku peyman li ser hatiye îmzekirin duh pratîkî li ser erdê pêk hat. Bi rastî duh jî em di nava xelkê de bûn, em di nava wê bûyerê de bûn kêlî bi kêlî me şopandin. Bi rastî bi coşekî gelekî mezin gelê taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêşwaziya dîlgirtiyan kirin. Em dikarin bêjin duh di saetên nîvro de ev pevguhertinên dîlgirtiyan pêk hat di navbera Meclîsa Giştî ya Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê û Desthilata Şamê. Em dikarin bêjin bi hejmarê dîlgirtiyan bi giştî yê duh hatinê berdan 243. Yên Desthilata Şamê 97 bûn. Yê me jî 146 dîlgirtî hatin berdan. Bi rastî ev jî gavekî gelekî girîng bû ji 14 bendên ku li ser peyman hatiye îmzekirin. Bi rastî piştî ku ev dîlgirtî hatinê berdan di nava her du taxan de jî hatin gerandin. Gel bi kêfxweşî dayikan bi tîlîliyan Ev dîlgirtî pêşwazî kirin. Bi rastî gavekî gelekî girîng bû ji bo her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê û bajarê Helebê jî. Ji xwe jî îro jî peyman bendên ku wê pêk werin îro jî bendê şeşê ji wan 14 bendan îro jî wê pratîkî pêk were. Ew jî ji xwe Derketina hêzên leşgerî ji her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, lê em dikarin bêjin li beramberî wê, wê hêzên ewlekariya hundirîn, asayîş, wê li vê derê li her du taxan wê bimîne, wê parastina taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî wê bikin. Niha jî di van kêliyan de em li vê derê ne, em ê kêlî kêlî bişopînin ev bûyerê ku îro jî wê pêk were. Ew jî derketina hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Bi rastî helwestek. Hêviyên gel di derbarê vê peymanê de ku bi rastî yekê Nîsanê hate îmzekirin, ev çend roj in bi rastî yanê duh jî û îro jî em dibînin yanê rû bi rû bendên vê peymanê yanê pratîkî pêk tên. Him jî duh berdana dîlgirtiyên di ji hêla her du aliyan ve duh pêk hat û îro jî derketina hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê îro jî wê pêk were. Belê Jacqueline vê vê tifaqa ku çêbûye ji 14 bendan pêk tê. Duh ya yekem pêk hat, îro ya şeşê pêk tê. Tifaqeke bi vê rengî çiqas dilrehetî li nava xelkên taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê çêkiriye. Li aliyê din yê taxên dîtir ên Helebê. Duh di tifaqê de di pevguhertina dîlgirtiyan yani şêniyên Helebê ji hemû deveran hatibû tê de amade bûbûn. Dilrehetiyeke çawa bi giştî li Helebê çêbûye û bi taybetî li Şêx Masûd Eşrefiyê. Belê bi rastî ne tenê em dikarin bêjin rehetiyekî yanî gel bi rastî kêfxweş bû bi coşekî bi kelecanekî gelekî mezin pêşwaziye ev peymanê ku hatiye îmzekirin him jî duh di dîmenan de jî hate xuyakirin bi rastî coşekî gelekî mezin ger berê xwe da em dikarin bêjin pevguhertinê di navbera Meclîsa Giştî ya Taxê Şêx Mexsûd Eşrefî û Desthilata Şamê ku duh pêk hatî li Duwara Şîhan bi rastî gel bi coşekî girseyekî gelekî mezin berê xwe dan wê çerxereyê Şîhan û ew li bendê pêşwaziyê. pêşwaziya dîlgirtinên xwe her kesek her dayikek her bavek li bendê bûn ku ew zarokên xwe di nava wan dîlgirtiyan de bibînin. Bi rastî pêşwaziya gel ji vê peymanê re bi rastî gelekî kêfxweş bûne. Dilê wan rehet e. Ew dibêjin êdî bes e em em ê bi aşîtî, em ê bi aramî di nava van her du taxan de bijîn. Him jî li bajarê Helebê jî em dikarin bêjin yanî gelek bendên girîng di navbera var 14 bendan jî yanî him jî çûyîn û hatina Xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê derveyî taxan yanî li bajarê Helebê yanî piştî ku ev bend yek bi yek yanî pratîkî pêk tê wê yanî bendên dîtir jî wê demê pêş de wê pratîkî pêk werin. Him jî dîl pevguhertinê dîlgirtiyan wê berdewam bike yanî duh ne tenê em dikarin bêjin duh tenê bû wê sibe yan jî du sibe wê carekî din pevguhertin di navbera Meclîsa Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî hikûmeta Şamê wê berdewam bike jî û ev 14 bendên ku li ser hatine îmzekirin yanî bi hêvî ne ku ev 14 bend wê hemû pratîkî li ser erdê pêk werin. Belê. Spas dikin hevala me ya nûçegihan Jacqueline Brimo ji Helebê li gel me te rewşa dawî parve kir.